محمد شریف دورماز doğru haber. Hêviya adalete ya malbatên Yusufî. Bi salane di îda de em li batmanê malbatên mexdûr ziyaret dikin û îda wan tebrik dikin. Me vê îdê jî ziyaretên xwe berdewam kir. Em çûn li malbatên şehîd, girtî û muhacîr bû mêvan. Di nav malbatên ku me ew ziyaret kirin de yek jê jî malbata çilîk bû. Ew malbat hem Yusufî, hem girtî û hem jî muhacîr e. Di sala 1992 de ji teref PKK ve şehîd Fexreddîn hat qetilkirin. Ji sala 1997 de Mehmed Şerîfê Yusufî di hepsê de girtiye û ji sala 2075 de Mehmed Selîm Çelîkê ku ji welatê xwe dûr li xerîb û gurbetê li muhaceratê. Sê bira û sê mertebeyên bi qîmet. Xweda ji kesên ev ezîz gihandiye razî be. Helbet piştî bedelên giran ku li vê dinyayê di oxira dînê mûbîn de tê dayîn wê li axretê jî ji teref Xwedê ve were mukafat û xelat kirin. Ji daw û doza İslamê re dayîna bedel hewce ye. Kesên silametiya dozê û qezençkirina reza îlahî kirine armanc û hedef, di îmtîhana dinyayê de ji bedel dayînê natirsin û xwe nadin paş. Ya herî mühim jî wexta duçarê bela û musîbetan dibe, dizanin ku ji teref Xweda ve hatiye û bi axlaqekî xweş sebr û tehemmülê nîşan didin û ji der û dora xwe re dibin xweşmîsal û nimûne. Malbata çelîk jî yek ji wan malbatan e ku di ber dînê Xweda de gelek bedêl dane. Yek ji wan di oxira dawa Xwedê de şehîd ketiye. Yek jê Yusufî û yê di jî di vê oxirê de bûye muhacîr. Em Müslümanê muxatabê kelamê îlahî xwezev nakin û xweziya xwe pêtînin. Di heman ziyareta xwe de melderd û mexdûriyetên malbatên ku zarokê wan bêsûc û sebeb bi salan e di hepsan de tên girtin guhdarî kir. Malbatên mexdûr li benda tecellîkirina adaletê ye. Ji ax partiya ku di sala 2002 de li ser îktîdarê ne diltengin. Gilî û gazinan dikin û dibêjin. Digel ku desthildarî û quwet di mista wan de ye jî tu gav naavêtin ji bo adaletê. Di vê bergehê de Rabia Acara deya Beşîr Acarê ku bi salan e di hepsê de ye gelek manîdar peyivî û got. Bi hêviya ku wê lawê min berdin min daîm ji îdarevan û rêvebiran re du'a dikir. Min ray da wan lê êdî tehamûla min nemaye. Ger ew dawî li vê zilmê neynin êdî ez ne ray didim wan û ne jî heqê xwe li wan helal dikim. Min heta îro du'a dikir. Heke dawî li vê zilmê neyê û çareseriyekê nebînin, îcar ez ê dest bi nifir û berdua bikim. Gelek dayîkên mîna Rabia Acar heye. Ev malbatana, ev dayîkên dilşewat, şeva 15 Temûzê daketin meydana û darbe qewrandin nehiştin bi serkeve. Xusûsen jî piştî vê pêvajoyê û şûn de wexta ku komplo û xûmpasên FETÖ derketin rastê, diwarê gav avêtina ji bo edaletê û hêvî û umîd gelek zêde bûn. Dayîkên çavbihêsir li benda bi dawîkirina vê zulm û neheqiyê ne. Çi dixwazin ev malbatên mexdûr ma hûn dizanin? Ji rêveberî û îdarê re nabêjin me efû bikin me serbest birdin. Bes tenê dibêjin ku em efû naxwazin. Tenê em edaletê dixwazin. Hakim û sewciyên ku cezal zarokên me birîn îro ji FETÖ hatine girtin. Em dixwazin ew qerarên ku wan hakim û sewciyana dane tu neweren hesbandin û zarokên me bi şikleke adîl ji nû ve were darizandin. Çi talebek masûm? Feqet cewaba vê taleba masûm nayê dayîn û duwarê bi cîhanîna edaletê de tu gav nayê avêtin. Wê bêbîra we, Serokcumhûr Erdogan ev mijar anî bû rojevê û wiha gotibû. Hinek hemeratiyê me henin, bes bela sebeb di hepsxaneyan de ev serê 5 salaye, 10 salaye, 15 salaye tên rizandin. Me di 15 Temûzê de fersenda ku em vana serrast bikin û vê yekê çareser bikin dît. Ev beyanata Erdogan ji bo dê û bav û malbatên ku zarokê wan bi daraz û muhakemeya FETÖ bi qûmpasan, bi îşkence û neheqî sûc avêtine ser wan û cezalê hatine birîn, bû hêvî û umîda ku wê edalet pêk were. Lê belê nexasim piştî vê gotina xwe
û pê de di vî warî de tu gav naavêt. Ji wan birayên me yên ku di hebsan de ne û mexdûrin, gelekê wan bi nexweşiyên giran ketine û di vî halê dijwar de hê jî di hebsê de tên girtin. Ev yek zilm e. Tê hêvî û umîdkirin ku ji bo ev zulm û neheqî tavilê were bidawîkirin û mexdûriyet werin çareserkirin. Ger ev zulm û mexdûriyet neyê bidawîkirin, wê gelek dayîkên weka Rabîa Acar yên ku du'a dikin, wê duayê wan wergere nifir û berduayê. Divê gavek berî gavekê ev zulm û mexdûriyet were bidawîkirin û tavilê edalet were tecellî kirin.